Gulê weke her roj dîsa ji xewra bû, li hêfa xwe ji ser xwe rakir û ber bi şibakê ve çû. Perda şibakê ve kir û li derve nihêrî. Oho, bûye sibe, divê gulê amadekariyê bike, ji ber ku wê îro here mala apê xwe yê li gund dijî. Gulê gelek bi kelecanî baz da destşoyê. Dev û rûyê xwe şûşt. Gulê ji paqijiyê gelek hez dikir. Zanîbû ku paqijî ji bo tendirustiya mirovan gelek bifêde ye. Ew zarokê ku paqij bin, herkes ji wan hez dike. Gulê piştî şûştina dev û rûyê xwe çû mitbexê û bala xwe daye ku diya wê taştê amade kiriye. Oh, hemû tişt amade ye. Çi taşteyek xweş. Roj baş dayê. Roj baş Gulê can. De kerem ke rûne ser taştê, heta ku bavê te jî tê. Hê peyv di devê dayîka Gulê de bû, dengek hat. Roj baş Gulê, roj baş Hermed. Piştî ku taştê hate xwarin, ji bo çûyînê herkes û her tişt amade bû. û ketin rê. Bi erebeya bavê Gulê hêdî hêdî diçûn. Dema ku ji nava bajêr derketin û ber bi gund ve diçûn, li kêleka rê kalekî extiyar dîtin. Bavê Gulê erebeyê da sekinandin, serê xwe di şibaka erebeyê de derxist û pirsî: Kalo, tu diçî ku? Ez diçim gundê hane, mala keça xwe. Bavê Gulê paya bû û derî vekir. Kalû li erebeyê swar kir û rêya xwe berdewam kirin. Gulê şaş û metal mabû. Gelo çima bavê min ew kalê ku nas nake, xiste erebeya xwe? Ew kî ye, ji bo çi? Van pirsan di serê Gulê de diçû û dihatin. Berî ku Gulê bipirse, diya Gulê ji Gulê re got: Tu zanî keça min, divê mirov ji alîkariyê hez bike. Dema ku pêdiviya kesek bi te hebe, divê tu jê re bibî alîkar. Te dî keça min, bavê te alîkariya wî kalî nekira, belkî bi saetan bimeşiya, biwestiya, belkî li derekê biketa jî. Lê derfetê me hebûn û me alîkariya wî kir. Wî jî gelek duayan ji me re kir. Te fam kir keça min? Divê mirov alîkariya kesê ku pêdiviya wan bi alîkariyê heye bike. Gulê serê xwe hejand û got: Baş e dayê, bi soz ez ê jî alîkariya însanan bikim. Pêdiviya kî were ser min, ez ê jî bikim, da ku derfetê min hebe.